Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelî Musulmana dibe pîreke keçika wê rehmet kir, hate ba Hesenê Basrî radiyallahu anhu got Seyda keçika min bi ciwanî rehmet kir, ez nizanim ka tirbê de halê wê çawa ye, ehlê cinnetê ye an ehlê cehnemê ye, ez zehf meraq dikim û ez zehf ber keçika xwe dikevim, ka şîretekê li min bike ez ê çawa keçika xwe di xew de bînim. Dibe Hesenê Basrî got Hermet got zehf selawata ser pêxember bide belkî Xwedê Eze we Celle bênê xewna te di keçika xwe bibînê. Dibe pîrek vegeriya malê û da selawata bi dest selawata kir got Allahumma salli ala seyyidina Muhammed û ala alî seyyidina Muhammed rojekê di duwa siya çara pênca Dibe hîç jev qut nekir. Daîma selawa ser pêxemberê me didan. Dibe şevekê keça wê hate xewna wê, meyîzan got halê keça wê nexweş e. Gumlekekî ji agir lê kirine û kelepçe di destê wê de ne û di nigê wê de ne, zincîr bi nigê wê ve ne û dişewitê û qareqara wê ye û barebara wê ye. Divê jinik şeveqê rabû hêstir çava nevekirin. Giriya, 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 dibê hate ba Hesenê Besrî, dirûma xwe jê re got, Gola şevî dîm keçika xwe di xew de dîtiye, halê wê nexweş bû, dirûma wê nexweş bû. Dibê ew manzara wextê ku ji Hesenê Besrî re anlatmîş kir, dibê Hesenê Besrî û ê dora wî Hêstirê çava barandin, giriyan û zulmîş bûn, go xwezî keçika te halê wê xweş bana, ema tiştekî go bikin jî tune ya. Dibê Hesenê Besrî ji wê gotina pîrekê zehf etkîlenmîş bû, dibê piştî zemanekî dibê di xew de keçikek dît, meyzan gova di nava baxçekî de ye û tacek serê wê ye û cilê cennetê lê ne, Got qîza min tu kî? Got ma seyda te min nas nekir? Got na wela ez te nas nakim. Got henî heftîk berê di heftî berê diya min hatibû ba te û di rûma min ji te re gotiya ew keçika got cehenemê de ew ez bûm. Ê got va tu di xweşiyê de yî, tu cinetê de yî, cilê cinetê li te ne, taca tacek ser serê te ye. Ê xewna diya te çi bû? Got wela xewna diya min jî rast bû, lê belê wê roja ha yek hate nav mezela, silav li ehlê mezela kir, sinet e got yek herê nav mezela, yek bê selamu aleykum ya darel mu'minîn, înşeallah ene bîkum lahiqûn. Yek bê ehlê ceban, Selama Xwedê li ser we bê. Em jî xwediyê vê tirbê ne, em jî hevalê we ne. Sibey di sibe em jê mêne ba we. Û dûv re yek diakê ji wan miriya re bike, xêr e, sunnet e. Vije dibê gola heftîk berê zilamek hate nav mezela û dia kir û silav li me kir û selawat li ser pêxemberê me dan. Di vî mezelî de di nav mezelê ku ez tê de bûm 1500 heb misilmanê ku di cehnemê de bûn ezabê xwe dikişandin, di nava ezab de bûn, Xwedê Eze we Celle ew selewatê ku wî însanî ser me anîn jê qebûl kir, ew duayê wî qebûl kirin û em ji cehnemê derketin em ketine cennetê de. Însan wextê ku dimirê, Tirba wî ya dibê baxçek ji baxçê cennetê ya jî dibê çiqûreke ji çiqûrê agir. Yanî însan di qebrê de jî ezab dibînê ema duayê însana ji wa miriya re meqbûl in, dibê wî însanî ji wa re dua kiriye û selewat ser pêxemberê me dane, dibê ew însan ji ezab xilas bûne. Dibê Hesenê Basrî bakirê diya keçikê gotiye mizgînî li te, keçika te ji ezab xilas bû, deayê misilmana jê re qebûl bûn, dibê kêfa pîrekê zehf hatiye, gotiye ya Rebî şikur ji te re, got keçika min. Kete cennetê de ji wî ezabî xilas bû. Vêje însanê musulman gereke daîma selawata li ser pêxemberê me bidin. Sehabîkî gote pêxemberê me go ya Resûlallah go ez wextê ez dua dikim go ez selawata ji te re didim. Ema selawatê min mese sêyeka duayê min in. Ma çawa ye? Pêxemberê me go zehf baş e. Go ema tu zêde bike ji te re çêtir e. Yanî tu zêde selawata li ser min bidê çêtir e. Ê go pekî ya Resûlallah ez nîvê duayê xwe bixime selawat? Pêxemberê me go baş e. Go ema go go tu zêde bike baştir e. Ê go ya Resûlallah ez duayê xwe teva bixime selawat? Pêxemberê me aleyhîsselam go eger tu lo bike tu selawata li ser pêxember bidê wê Xwedê Eze we Celle di vê dinyayê de jî îşê te edilênê û wê di axretê de jî mukafateke mezin dê te. Ji lo pêxemberê me aleyhîsselam dibê go selawata li ser min nedê roja qiyametê jî şefaeta min jê re nîne. Çunkî di Qur'anê de jî Xwedê Eze we Celle dibê Innallahe we melaiketehu yusallûne alen-nebî ya eyyuhellezîne amenû sallû aleyhi we sellimû teslîma. Xwedê Eze we Celle dibê Xwedê û melaîketê Xwedê selawata li ser pêxemberê we tênin, naxwe hûn misilman jî, hûn ehlê îmanê jî, hûn jî selawata li ser pêxember bênin. Pekî însanekî misilman wê çawa selawata li ser pêxemberê me dê? Wextê ku navê pêxemberê me derbas bû, hinek elba me got Hezretî Muhammed gereke em bê eleyhî selam. Eleyhî selam, yanî selama Xwedê li ser bê. En selawata kin ev a. Yê wiya de wextê ku mesela hineka ku Hezretî Muhammed gerek yek bê sallallahu aleyhî we sellem. Sallallahu aleyhî we sellem bi vî şikil yek selawata bidê ya jî wextê ku yek ji xwe re tenê selawata bidê yek bê Allahumma salli ala seyyidina Muhammed we ala alî seyyidina Muhammed. Yanî wextê yek vî şikilî selawata li ser pêxemberê me bidê ew jî emrê Xwedê yek bi cî tênê. Çunkî Xwedê Eze we Celle dibê ez û melaîketê xwe jî selawata li ser pêxember didin, gelî musulmana hûn jî selawata li ser pêxember bidin. Însanê ku hiş Xwedê bike gereke tabi'ê pêxemberê me bê. Gereke pêxembertiya Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem qebûl bike. Gereke sunneta wî, ehlaqê wî di xwe de tetbîq bike. Yanî însanekî bê ez hiş pêxember dikim gereke ji aîla xwe re qenc bê. Însanekî bê ez hiş pêxember dikim gereke ehlaqê xwe nerm bike. Çima Pêxemberê me aleyhîsselam dibê Înnî bu'îstu liutemmime mekârimel exlaq, dibê ez hatime şiyandin da ez ehlaqê xweş, ehlaqê baş temam bikim. Yanî gereke tu ehlaqê xwe xweş bikê, gereke tu hevaltiya xwe qenc bikê, gereke tu ji însana re emniyetlî bê, güvenilir bê. En wesfê pêxemberê me yê mezin çi ye? Muhammedul Emîn e. Yanî ew Muhammedê ku emniyetlî ye. Pêxemberê me aleyhîsselam bi muşrika re li Mekkehê mucadele dikir, wa însana tade û eziyet didane pêxemberê me, ema dihatin malê xwe jî danîne ba pêxemberê me, weke ku çawa vêga însan teşbîh çênebê, didê perê xwe dixê banqayê de dibê da kes nedizê. Hin wa însana jî cîkî ku deynin tune bû, perê xwe tanîne ba pêxemberê me teslîmî wî dikirin, digot bere ev emanetê min li cem te bê, ez ê çime Şamê, çime Sûrî, çime Îraqê û heta ez vegerim, bere ev emane li cem te bê. Pêxemberê me aleyhîsselam wî ji welatê wî derxistin, ji Mekkehê derxistin, pêxemberê me muhacir bû, ne got wela ev însan tadê li min dikin, eziyetê li min dikin, kafir in, zindîq in. Ne got wela ez ê malê we ji xwe re bim, terka diyarê xwe malê xwe kir, ema Hezretî Elî di nav cihê xwe de razand, got ya Elî, got ev emanetê xelkê ne, malê xelkê ye, raje vî malî û here teslîmî wa însana bike û dûv re were Medînê. Yanî Pêxemberê me aleyhisselam Muhammedul Emîn bû. Pêxemberê me Xwedê Azze we Celle dibê inneke le ala xuluqin azîm. Dibê Hebîbê min, Nebiyê min tu ser ehlaqkî mezin î, ehlaqekî xweşik ser te heye. Însan wextê ku dihatine ba Pêxemberê me û çav Pêxemberê me dikirin, digola ev însan însanekî rast e, dirûst e. Hem di goruntiya wî de û hem di hereketê wî de. Abdullah bîn Selam mezinê Yahûdiya bû, alimekî Yahûdiya bû. Wextê ku bi heyetekê re hate ba Pêxemberê me, çav Pêxemberê me kir, got wellahî di vî rûyî de, Û di vê xeberdanê de derûd tune ya ku ev însan bê çi dibêjê rast e. Çimku hereketê wî, xeberdana wî, duruşa wî hemi elametê rastiyê ne. Vêje însanê misilman gereke li vê dinyayê axretê ji xwe re qizinç bike. Însanê ku li vê dinyayê axretê ji xwe re qizinç neke halê wî xerab e. Halê wî nexweş e. Ku kete tirbê, wê bê xwezî xwezî, ema ew xwezî nema feyde didê. Însan wextê ku îmtîhana xwe xeyîb dike, poşman jî bibê, poşmaniya wî feyde nadê. Dibê însan wextê ku dimirê û ezabê cehenemê dibînê, dibê ya Rebbî! Dibe careke dîn vegerine dinyayê, ez serê xwe ji secdê narakim, ez ê ji te re îbadet kim, ez ê te nas kim, ez hew temayiyê dikim, ez hew xerabiyê dikim, ema Xwedê Ezze we Celle dibê na. Dibê me te şiyandibû dinyayê, te îmtîhana xwe derbas nekir. Ema wextê însan qenc bê, baş bê, wextê diçê axretê, Xwedê Ezze we Celle dibê ji melaîketê wî dibê ehlen we sehlen, ti ser çava re hatî, te îmtîhana xwe qizinc kir. Vêje gereke însanê musulman riya pêxemberê xwe taqîb bike, daîma selewata ser pêxember bênê, wextê navê pêxember derbas bû bê eleyhîsselam, Bê sallallahu aleyhi we sellem û wextê selawata jî bidê bê Allahumma salli ala seyyidina Muhammed we ala ali seyyidina Muhammed selawata ser pêxemberê xwe bidê wî çaxî wê rutba wî û dereca wî wê yukselmîş bê. Çiqa ti di riya pêxemberê xwe bimeşênê tê hewqa gihê heqiyê tê heqiyê bînê. Bêje Xwedê Ezze we Celle Me bigerêne ji wa însanê ku rêçika Pêxemberê me Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem taqîb dike. Xwedê Ezze ve Celle me ji Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem re bixê bixê nefer, Xwedê me di wê riyê de bide meşandin. Xwedê Ezze ve Celle dîn û dinya me xweş bike. Xwedê Ezze ve Celle hefza me ji agirê cehenemê bike. Xwedê Ezze we Celle me tev de ef û mexfîret bike, Xwedê ciyê me teva bixe cennet, Xwedê Ezze we Celle dunya me jî xweş bike, axîreta me jî xweş bike û Xwedê Ezze we Celle hêl dunyayê beriya ku em bimirin son nefesa me bixe kelîma şehadetê ku em karibin bêjin eşhedû en la îlahe îllallah We eşhedû enne Muhammeden Resûlullah, Xwedê Teala son nefesa me jî bi kelîma şehadetê bigerênê, ez silavê xwe ji we re dişênim, Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.